چون خودê xwestî got Adem çêbike hem ji wê zurriyetê zêde bike wî li wê nûra Muhammed kir nezar nuqtê xwê danê ji nûrê hatî der. Daketî ser axa Adem bû herî emrê ruh kir ket cesed wî çêkirî. Ji Ibn Abbas yek rîwayet hatiye got nebiyê me Muhammed gotiye ez nebî bûm çend hezar sal hêberê bavê me Adem gohê av û herî. Ruhê Adem ket cesed ew bûne yek xeyrî şeytan çûn sucûdê tev melek. Heq Teala gote Adem bawefa hilgira nûra Muhammed Mustefa got Xwedê nûra Muhammed danî pêş şuxle da nav cennetê bax û bihişt. Got û Hawa herin nav cennetê her du serbestin li kêf û lezzetê her tiştê got hûn bixwazin jê bixwin xeyrî vê dara genim hûn jê nexwin. Ew di nava cennetê de mangelek dê ji pişt ve tên temaşa wî melek. Gotiye ya Rab ew ji bo çi têne paş got li wê nûra Muhammed mane şaş. Gotiye ya Rab bêne pêş nûra mezin da melek bêne muqabil wecihê min nûr ji piştê anî anî heq Xwedê hin dibêjin anî tilya şahedê. Gotiye ya Rab me ji vê nûrê heya gotî nûra çare yarê wê heya. Gotî Adem ya îlahî el eman bêne van tilyan ewan nûrê goman. Hatî tilya navê nûra Ebûbekir ya Umer tilya li ber wê şu'le kir. Nûra Osman hat qelîçê ya teraf ya Elî hat ya mezin daye şeref. Hê ji wî wextî sebeb bûye beyan destê rastê jê çepê çêtir bizan. Destê rastê her ji êxêrê reya tiştê bêxêr destê çepê jê reya. Wextê neynoka tu jê kej her tilî destê rastê tilya şadê ewwelî. Paşî tilya navê û ya dî û ya qelîç ê diwer tilya mezin destê di hîç. Nîne ev tertîb ji destê çepê re çunkî ew nûr qet nebû qismet jê re. Hatî Hawa gote Adem ey Hebîb ev çi nûra safî nazik reng ecîb. Gotî ev nûra Hebîbê ezema ew ji her pêxemberî re xatema. Wextê wan bê emrî kir wajdarê xwar dîsa ew nûr çûye piştê bû sitar. Qet nema perçek ji arda cennetê îlla wan nikir li mêj û taetê. Nêzîkê dara genim nedbûn yeqîn hatî xapandin bi îblîsê le'în. Sûn dixwar şeytan digot ez nasihim namirin ger hûn bixwînj dara genim. Ew ji rê çûn ketine dava hesedê wan genim xweşbîrkirin emrê Xwedê. Mane tazî ew jî libs û tac û per lew Xwedê got cenneta min her neder. Ket serendî li erda hindî te pir girî û ah û nalîn çûn felek. Ew di wî halê girî de dî li erş wî dibin navê Xwedê dî navkî xweş. Dîtî la îlahe illallah heye hem Muhammed bû Resûlullah heye. Wî bi heqê wî kê Adem gotiye ta dibin navê xwe re ew daniye. Min efûke ya îlahî bakirî hem selat dan ser Muhammed hem girî. Wî Muhammed daye ber xwe tewbe kir Heq Teala deriyê tewbê lê vekir. Hatî Cibrîl gote Adem ba usûl tewbeya te ji bo Muhammed bû qebûl. Her bibîne qisseta pêxembera pir bi cahê wî efû bûn ey bira. Ya îlahî tu qusûrê me bide xatirê navê Muhammed ey Xweda. Hûn ji îşqa dil bibêjin berdewam ser Muhammed esselatu vesselam. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله.